Kak Dilbixwîn ava ji vî cihê dî jî em hatin vî alî hotêlê ev hotêla hanê hinek cemaetê dî jî hebîn hemî Kurdê Rojavanê û hinekî êdî jî nizanim ji ku derê bi rastî ev jî Kurdê me yê Rojavan e. Avay ew ê hajî ez bizanim ereb e ji ber ku bi kurdî nezanê û awa yê dî jî navê Ednan e. Awa du kesê dî jî awan e. Tamam kak bira kak dil bixwîn. Va jî hatin mirovê xwe bibînin li ber pencerê hotêlê. Em noka li Kirwatya ne. Kirwatyayê nêzîkî navê navê mentiqa wê Zagreb. Nêzîkî Zagreb in teqrîben. Ev hotêl hanê ye. Û hotêl jî li li benzînxanakê bi rastî benzînxanakê û li ser rêkê ye. Li ser rêkê hema nêzîkî otobanekê ye. Navê wan nizanim bi rastî. Bes hemî baş im selamet in.